Dîsa dîsa ayeteke wilo xweş gelê temaşevana bi vê ayetê dilê mislimana pê rehet dibe lê kafir jî pê diteqin û dibeecin. Ev ayet ev kitaba Rebbil Alemîn hineka kêfxweş dike û hineka jî dibeecênê diteqênê. Ji bo ku ev kafir biteqin û bibeecin û misliman jî pê kêfxweş bibin û format û antîvîrûs ji wan re çêbibe û şîfa û rehmet ji wan re çêbibe em jî em ê van ayeta me bêjin. Kî diteqê, kî dipeqê, kî dibeecê bila bibeecê. Ayetek heye. Dibê wexta ku tu vê ayetê ji ware dixwînî hindik maye ku biteqin lê belê niha ev ayet nayê bîra min li ku dirê ya. Niha erebiya wê baş nayê bîra min nizam ayeta çenda ye di kîjan sûretî de ya. Sûretê Maîde ayet 85. Feesabehumullahu Rebbê alemê sewab, xelat, ucretek da va bawermenda. Bîma qalû, bi sebeb wan gotinê heq, La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah, got bê ji Allah pê ve ti îlah nîn in û Muhammed Resûlê wî ya. Ji Allah pê ve ti kesekî ku em jê re taet û îbadet bikin nîn e. Ji Allah pê ve. Ji Allah pê ve yekî ku heqê qanûnçêkirinê jê re bê kes nîna ji Allah pê ve. Aha bi sebeb vê gotina ha Xwe Teala sewab dawa. Êdî çi sewab û ucret dawa? Cennatin tecrî min tehtîhel enhar. Bax û baxçene wilo got binê wan re çem diherikin û xalidîne fîha. Wê ebedî heta hetayê Wê dua ceneta de bin. Ha we zalike cezaul muhsinîn. Ha cezayê qencîkara ê ku qenciyê dikin, qencî ev a ku tu îbadet ji Allah re bikî. Her wekî ku tu wî dibînê. Her çiqa tu wî nebînê jî ew te dibînê. Tu îbadet jê re bikî. Îbadet çi ya? Tişta ku gotî bike bika, tişta ku gotî neke neka. Ha Xweda li hejwa dike. Ne ev qenciya goneha. Hinek dibêjin ya dibê kafir jî qenciyê dikin. Çi qencî kirina? Ya mesela dibê vî kafirê ha ev sineet derxistiya. Vî kafirê ha mesela hinek pere, xwarin, cil, alîkarî bi feqîra re kiriya. Kafirekî textora nexweş tedawî kirina. Tamam ev jî qencî ya. Lê ev qencî heta ku roja qiyametê Rizaya Xwedê, rehma Xwedê, ceneta Xwedê pê bidê qezenckirin şertê wê çi ya? Ellezîne amenû we emîlûssalîhatî. Divê ku îman û baweriya we bi Xweda û pêxemberê Xwedê, bi kîtaba Xwedê, bi Muhammed û bi Quranê hebe û wê ji nû emelê salih bike. Gava îman û baweriya wî nebe, ev qa qenciyê ku kirin yanî qenciyê hal û xizmet nin, menfîet nin, alîkarî ne ku ji însanan re kiribin, evanê wilo habitat a'maluhum. Ew emelê we hemû dişewitin. Diçin. Ev qencî, qencî nayê hesêbê. Yanî di dinyayê de heqê vê qenciya wa dîsa wê Rebul Alemîn bidê wa. Lê di axiretê de nadê wa. Di axiretê de heta ku bidê dibê ku îman û baweriya wa bi Allah, bi roja qiyametê, bi kîtaba Xwedê, pêxemberê Xwedê hebe. Gava Muhammed ji xwe re pêxember qebûl neke, Quranê ji xwe re qanûn û şerîet qebûl neke, Baweriya wî bi helalê Xwedê, bi heramê Xwedê nebe, baweriya wî melaîketa bi roja qiyametê, bi cenetê, bi cehenemê nebe, ev çi alîkarî kirîbê jî hemû pûç. Habitat a'maluhum. Xwe Teala dibê evane emelê wa dişewitin, xesîre dunya wel axîra, li dunya û axiretê dixisirin. Dîsa sûretê Araf ayet 56. Rabbê alemê dibê wela tufsîdû fil arzî ba'de islahîha. Piştî islaha erdê re fesadiyê nekin. Fesadî çi bû? Fesadî devjêberdana qanûna Allah û te herê qanûnê beşerî têxê şûna qanûnê Allah de. Kufr, zulm, şirk ev fesadî ye. Îdî Rebbê alemê dibê fesadiyê ser wê erdê nekin. Yanî li ser erda min qanûnê min betal nekin, edaleta min winda nekin û zulmê nexine şûna wê de. Qanûna min betal nekin û qanûnê xwe û şirka xwe nexine şûna qanûna min de. Fesadiyê nekin piştî islaha erdê. Wed'ûhû xewfen we tema'a. Îbadet ji Xwedê re bikin, bila tirsa we jî ji ezabê Xwedê hebe û bila hêviya we jî ji rehma Xwedê hebe. Înna rehmetallahî qerîbun minel muhsinîn. Muheqeq rehma Xwedê nêzî kê ya? Nêzîkî wan kesê ku îhsanê dikin. Yanî ji Xwedê re îbadet û taet dikin. Ha rehma Xwedê Teala nêzîkî wa ya. Di ayeteke din de suretê Yusuf ayet not bi inna Allah la yuzi'u fe inna Allah mezene innehu men yettaqi ve yasbir kese ku teqwayiyê bike yani emr û fermanê Xwedê bêne cih û sabr bike fe inna Allah la yuzi'u ecrel muhsinin muheqeq Xwedê Teala xêra ücreta vanê ku qencî kirina Xwe Teala xêra wana winda nake. Lê yê ku ne muhsin be yanî qencî yanî îbadet ji Allah re nekiribe çi qencî kiribe ji li dinyayê hemû pûç û beredaye û dişewitê. Di ayet ayeteke dinê de Suretê Enkebût ayet 69 Wellezîne cahedû fîna ewanê ku ji bo riya me di riya me de cîhad kiribin Lenehdiyennehum subulena Em ê wan hîdayetî ser rêkê xwe bikin ser rêyê ku bigihênine riza Xwedê. Em ê berê wan bidine riyê rast. Ve innallahe lema'el muhsinîn û muheqeq Xwe Teala bi qencîkara re ya. Mesela ayeteke din de suretê Rumer, suretê Zümer ayet 58. Kafir roja qiyametê dibêjin Ew teqûle ey kafir wextê ku tu dibêjê hîne terel ezab wextê ku tu bi çav ezab dikevê evan kafira roja qiyametê wextê ku bi çav ezab dikevin dibê lew enne lî kerreten xwezî careke dî vegera min li dinyayê hebana fe ekûne minel muhsinîn deqene ez bûbama ji wanê qencîkar. Mezin e kafir bi xwe îtîrafê dike dibê xwezî carekî dê ez vegerabim bi dinyayê deqene min jî îhsan kiribana. Yanî min jî îbadet û taet min ji Allah re kiribana. Naxwe tu ne muhsin bê tê kevê cehenemê de. Yanî tu îbadet ji Allah re nekê, pêxemberê wî, kîtaba wî, qanûna wî ye dawiyê tu qebûl nekê, tê herê kevê cehenemê de. Mesela suretê cin ayeta çardeha. Cin dibêjin wextê ku cina hat li Qur'ana pêxember guhdarî kirin, pêxember aleyhissalatu vesselam li Qur'an dixwend ser mêja sibehê de hinek cina jî dibê cinê misêbînê ê girnewas hatin li pêxember aleyhissalatu vesselam guhdarî kirin, îman pê anîn û çûne nav qewmê xwe jî ku me Qur'aneke zehf ecêb me bihîştiye me îman pê aniya werin hûn jî îmanê pê bênin. Îdî wa cina digot, digot we enne minnel muslimûn we minnel qasîtûn. Digot hinek ji me a musliman in teslîm in û hinek ji me ji rê derketîne. Femen esleme heçî kesê ku musliman bûbê feulaike teharrew reşeden ewana riya rast ji xwe re dîtina. Lê wa emmel qasîtûn lê vanê ku ji riya rast yanî ji riya îslamê Quranê derketibin fekanû lî cehenneme hetaben ew ji cehennemê re dibine êzing, dibine quloşk, dibine darê şewatê, hetab. Ê ku ji rê derketibe yanî ji riya Quranê, ji riya Muhammed aleyhî selatu weselam derketibe ew qurmikê cehnemê ne. Ew êzingê cehnemê ne. Ew quloşkê cehnemê ne. Ew dar û şewata cehnemê ne. Belê. Rabbê alemê me bigerênê ji wan kesê ku Allah hej wa dike û me negerênê ji wanê ku ji rê derketîna û ku Xwedê hej wa nake Xwedê me negerênê ji wan. Amîn.